Merhaba, hüm xeyr hatın kanala Pürtük Hazi. Pişti finala sezonu vayezdi sahatım emrim. Staneki o sahibi nayi biramın geleki popüler bu demek ki. Naham varın video yapmak hazivi hafta jwara bahsa çibikim. Hazivi hafta jwara bahsa xwandinin koy nahat tirmehi bikim. Hune bejin kam naha haziranu may golane mayse hune web person biramın dayı hazivi لسر وان حرد مهانجي فيديو بيكشن اللي نانها جبالكم مقاس از داويه بين مهدا برتكيم كون من مهاد تير مهدا خوان اس بحث وان بكم داناسنا وان بكم و مجارا من نافي مهي تشبو اس بحث وي بكم جوالها بريا بعلاز برتكان نشان وبدم برتكيم كون من في مهي خواندنا اذن حيشت حبن بهم هم حيشت برتقالنا وكيد نتسا بكوباج خواندن زارمو نودمجي من في مهي خواندن هيجي دخوينم يعني دومه خواندن وان لاز خوازم في فيديو ده بيتر سر برتقال راستم مجارا من de mehçi bu heger konu person ve mehbettir şu an من parveci günne seremejin Instagram Twitter ejü ser YouTube ejü parvetkim lüver mejara من betir kolonyalizm bu yani metingeri bu ku rojava min vek min xwast ezvane böyle ji parvetkim ka hun ser ve kolonyalizm metingeriye metin karan çede fikrin çiye yani lu mana ve çiye dibe hun dibin videoyu da diciye şubeyda karın benisinin ama az desti bikim Portugal'na avlin Portugal'e çirokan jedebiyata kurdik kızda babe xoy neviskar bahoz baran başanın vardoz hatiye çapkırın ev Portugal med civina xandevanın kurdi da Twitter'da her hafta rojin yekşeme ve xandevanın kurdi bahev komdum ul ser Portugal radwestin her hafta Portugal'e diyardıkım ve Portugal dokuinin o ve tüm danasın o hem nırxandına Portugal'ın ev Portugal جوی جوینه کو یک کو مخوانو بود مهاتیر مهدام پرتغال نه دویمین لگور مجارا کو خواندنا منم مهاتیر مهی کو من سر گوتارین امبیجن اکادمیک زانستیم رخنه جرباندن لکولین خواندن فاپیکانین لگور برنامه خواندن من اف برهمن بون برهمن نه اولین تیر و آرمان جیا رمضان آلانو امدکاری رمضان آلانو engin öpengin گوتارین رخنه سر ادبیات کردی یا مدرنه گل گوتار امبیجن نویساریم گله کی براستی baştı ve berhemi de hebun ku yani ev rexneyin ser edebiyata Kurdi tenkirin edebiyata Kurdi ya modern embijin je kovara havari cüye despek ve konağı despek ki hatta roja iroyin ser gellek mijaran devirda embijin rexne hene vekidin jin nirxandin hene vek embijin şuat despeka tir jeke armanjlıku Ramazan alanu engin öpengin nivîsarek wan heye pişran bejim gelek beşindinan وكان بيجن قطارة دش كولونيال ووينية سر دستا تركان دو كوبارا هواري دا يعني سر كوبارا هواري دا راوستاندن هي وكيدن قالك مجاردن في برهمي دا هنا وشوى بقشتي دا ما كمل بلد منيرة مثلا ام بيجن ev ki he yani edebiyata Kurdi edebiyata ke berxudane yani her bir de berxuda berçiş berku ledije kolonyalistan emişin metingerin ve hevceye ev edebiyata ke berxudani be berku liber yani embejin metrsiye ke heyel ser zaman ser edebiyat ul ser ve civake hevceye ev civak ba awek liber xu bedeku ve heman qad her qadan da ev edebiyatçı qada her gringe ku deda berxudanek hevceye Portugal duyemin zamanek çimate qedexikirin nivîskar cuma çiçek evji politikayın zamanı rewş u Rewşa Kurdî li Tirkiye ji înkarê berben nasînê ev nivîsên cuma çiçekşin ev nivîsên di kovaran da jatiye çapkirin wek di vir da hatiye berhevkirin wek Pirtûk hatiye çapkirin me behsa weşana nekir tîr û aman ji weşanxaneyan peywend hatiye çapkirin dîsan zamanek çimatê qedexekirin jî ji wê weşana peywend hatiye çapkirin nihat vê Pirtûkê da jî ji xwe di nav de ji hemen diyare ku بحث قدخه کردن امیشن زمانی کردی دیگه اوچه ماهاتیه قدخه کردن بحث وان پولیتیکان دیگه یعنی ام چوان پاشخانه امیشن دیرو که اوکین سوسیولوژیک پسیkolojik ama bana denirkine ol dor bana yani meref te digeje kuş ko dema man van emişin xwendinin bevi awayt ke şo meref te digeje tiştek yani tiştek zelal de ku zamanek yani zamanek heye emişin zamanek hebe ku bu xaze bijil ser peyam biskine hewceye statüye zamani hebe
ya jwe zamanı hebe. Yani be statü bir rastî jî tu zaman nikarin bijin. Taybet ev 7 sala dawîn ku yani di nişan da ku tu zaman be statü nikarin bijin. Şu kadar ve 7 salê da hemen bijin bi hezaran zaman tekçûn. İro evreş ji bo Kurdî nîne lê nayê manê ku wê nebejî yani. Divê baldar bin divê ewkê de. Niha dema ku yani biborin seri videoda min behsa metingeriya kolonyalizmê kir ve got ka te mana wê ne ku ev çi wê me çawa bizanibin. Niha dema ku ez behsa van tiştan dikim ez barim hûnê tê bigêjin kava kolonyalizm bi rastî çi ye? Yani ez xwe behsa wê jî dikim bawekî. Yani zamanek tê qedexe kirin, zamanek li ber xwe dide, edebiyateke berxwedanî em behsa wê dikin, behsa qonaxên wê dikin. و ام بحث ستاتویا زمان دکن چما زمان او قاس کرینگه زمان yani zaman او تشتا کو ام بیجن تشتا هری گرینگه کو yani netewek بوی وره yani saskirin netewek bûî heye yani heger ku ew ziman tineve birastî ne pêkane ku meriv behsa wê netewê bike ji ber wê ez bêtir li ser ew ka ziman disekinim çû xwendinê min jî bêtir li ser zimênin yani li ser zimanin ku min divê mehêda kirine pirtûkek piştî zimanekî çima tê qedexe kirin zaman û netewesazî ev jî lêhûrbûnek li ser kovara hawarê Ronayî Önen nivîskarê wê Ronayî Önen ev berhema xwe bi îngilîzî wek tez nivîsandiye ji aliyê Şehmûz Kurt wergera wî bo Kurdî hatiye çêkirin ji weşanxaneya peywendê ev jî hatiye çapkirin mamosta Ronayî Önen ji xwe hinkera ku Aliyê Enstitûya Kurdî ya Stenbolê hatiye amêdekirin mamoste Sami Tanû Ronayî Önen yani Ronayî Önen jî ziman zanekî Kurd e ziman zaneka Kurd e birastî gelekî xebatên wî jî hinin wek hinker ji divê de heye ev jî ev lêhûrbûna jî dîsan li ser kovara hawarê ye û behsa em bêjin geşbûna kovara hawarê dike behsa bingeha kovara hawarê dike û ew em bêjin li dijî kolonyalizmê bi çi awayî bi çi şeklî li ber xwe daye behsa wê dike dema meriv yani kovara hawarê cara ewl meriv dixwîne meriv yani biraz tê nagê cevan aliyên din meriv dibîne ku yani li holê em bêjin kovareke ev kovar ve qonaxa edebiyata Kurdî qonaxa herî girîng ji xwe em bêjin kovara hawarê û derdora wî ye lê dema ku meriv van nivîsin em bêjin gotarên ku akademîk li ser hatine nivîsandin meriv dixwîne meriv bi çavekî cuda li kovara hawarê dinêre û bi perspektîfeke gelek berfireh meriv lê dinêre yani ji ber wê gotarên em bêjin makaleyên akademîk tiştên nivîsarên em bêjin nivîsên akademîk gelek girîngin ku divê meriv bixwîne ji bo him têgihiştina me him ji bo asuya merov berfirehtir bibe Pirtûka dû wî re ew jî dîsan ji weşanên peywendê bû min gotû bi xwe dubare kir folklor û roman nivîskar Remezan Alan ji weşanên peywendê ev jî hatiye çapkirin ev berhemenan bêtir ji weşanên peywendê hatine çapkirin ji ber wê ez nehewce êdî bibêjim weşanên peywendê ji xwe diyarê li vir ev 45 hev jî dîsan tezên ku ji zanîngehên em bêjin beşên kurdolojiyê hatû çapkirin ew jî dîsan demekî nêz de ji weşanên peywendê hatû çapkirin behaya we ji wan jî hebe di folklor û romanê de jî li vir jî Remezan Alan yani mijara folklor û romanê em bêjin behsa wan her du mijaran kiriye ku têkiliyê wan bi hev re kiriye ji ber ku yani gelek em bêjin roman hene wek dimdima Ereb Şemo ku ji folklora Kurdî wek bo romanê Ereb Şemo ew kiriye yani behsa vê mijarê dike ku yani folklor di romanê de yani mijarên em bêjin roman folklor ji bo romanê were bi karanî divir da gelek xalan da meriv baldar bibe ji ber ku dema ku meriv baldar nebe wê demê birastî di romanê de tekçûnên em bêjin gelekî ew tên holê ev jî tiştekî ne baş e ji bo romanê ji bo hunera romanê jî yani hin folklorê jî bi vî awayî dirê meriv xirab neke yani ji ber wê dibe meriv wanê biparêze û birastî ev xetekî ne wisa ew ke diyarê ji ber wê xetekî biçekî yani hûrbûnê dixwaze ku meriv ser hûr be li gor wê lê binêre dibe çêtir e biborin gelek germe yani hem derû bacê jî girtine ji bo ku ez vîdyoyê bikişînim bira deng neke vîdyoyê niham rasmi gelek xwîdan jî da ez ê bidomînim ma sê pirtûkên min berhemê min ez ê behsa wan jî bikim pişta ji xwe vê vîdyo biqede pişta pirtûka dû wî jî pirtûkek ez du zimanî zarok û perwerdehî nivîskar Cemîl Güneş ji weşanê Mezopotamya wexwe Mezopotamya hatiye çapkirin wexwe Mezopotamyayê na ev pirtûka jî pirtûkeke ji xwe pirtûkekî akademîk e yani li gor rê û rêbazekî hatiye amêdekirin
و خبات هاتنه چکرن کو یعنی به ماموستان جه هاتنه آخافتن و لگوروان امیشن هم پرسوان هاتنه کردن و لگوروان پرسان درس دینوان دوی برهم ایدا هاتنه تو او کردن ببورن اف برهمه که بوی آواییه نه دوی برهم ایدا از نه خوازم که من نویو کویز دیده هوجه ولی خواندن جو خواهو برهما لیدور دا تشتکی هیته گوتن کو من اف گره خواه آمده دا میشن گره کردستانی دا من اف دید او ترکیه دوکا یکو آمدی داخلن یعنی گلمه آمدی داخل براستی نه دوکا گلکی برباته دبی هوجه قطن آخفن یعنی لورد برهم یاد بیجه ev em bejim perwerdeheya kolonyal tiştekî wisa kir ku em hem ji Kurdî hem ji Tirkî bê par kirin. Ji ber ku trajikomedya dibêjin ya îlahî komedya ya trajikomedya tiştekî wisa derket holê. Ew tiştekî çawa ye heyî de aliyekî da bi me Tirkî didin fêr kirin hîn kirin û em baş nikarin hîn bin ev ne pêkanê xwe. Ji ber ku di mal da em Kurdî, civak Kurdî, reng Kurdî em her tiş Kurdî Kurdewarî di dibistanê de di perwerdeyê de di karûbar ew kî da jî Tirkî me mecbûr dixin. Ev ji tiştekî wisa dike ku yani zarokek bikfir kirin heta 6-7 salê xwe yani di dünya Kurdî Kurdewarî da ye lê ji 6-7 salê xwe wê de piştre dikeve dünyayekî din yani ev tiştekî ne okey yani asayiye birastı der asayiye işte normal nine jiber ve yani tekçunik ya da hindiri xwada yani de miji u de hişta tekçunik ji xwarab bektine u jiber ve hani ev ne suç me birastı ev suç betir ye em bejin kolonyal ne jiber dema ku mijarekte be hemen em Kurd xwe be xaini û nizam biçi suçdar dikin ya tiştin usta ne kımre tiştin usta ne başın dibe ev suç suce yeku emkirine bir hali dibe suce wane bela evverin suçlar kirin uvra rexne lwan vere kirin abra ev yani çitte gotin bela jbo wan vere gotin dibe yani geleme amedici bu Türkiye xwe ne axve dibe çetir rastı yani hem ji Türkiye û hem ji Kurdiye be parxisine mixabin emerin Portugal din İslamizm devlet û neteperveriya Kurdî ev jî nivîskar Kemal Süleymanî wergera ji İngilîzî fexriya sej weşanên peywendê hatiye çapin dîsan Kemal Süleymanî Kurdekî ji başûrê Kurdistanê ev berhema xwe bi İngilîzî nivîsandê mamosta fexriya sej jî wergera Kurdî kiriye nam mesela İslam û devlet û neteperverî û neteperveriya Kurdî yani betir Kurdu em bejin İslam mijareke pir giringe yani herî giring ev ji ber ku divê mijarê gelek münaqeşe pêk hatine hin kes dibêjin ji ber ku em Müslüman bûne nebûne Kurdî devlet hin kes dibêjin ji ber ku ji ber İslamistan hin kes dibêjin ku nizam çiye çinine yani em wek serhildanê xwe jî li gorvanê dinirxin aliyek dibe ev serhildan tenê bi İslamiye yek dibe netewê yek dibe çiye çinine nizam yani ev berhem ji bo wan pirsê we bi rastî gelek hêjaye ku were xwendin em bêjin hin têda behsa tarîxê dike behsa wê serdemê dike û wan wê İslamê yani wê İslamê wê Kurdiye û neteperweriyê li dor em bêjin vê mijarê gelekî baş münaqeşe kiriye û mînakên gelek girîngî jî têda henin ku meriv li gor wan mînakan jî tê digihêje ka ya İslam devlet neteperveriya Kurdî ma çima nebe û bi çi awayî dibe û dibe em çi bikin divê mijarê da û çi to bersivan bidin ew kesên û ser vê mijarê da axive dibe hewce were xwandin ne tenê ev berhem gelek berhemê din jî dibe gelek were bê xwandin li ev berhem ji wan berheman yeke ku dibe teqes were xwandin berhema herî Dawît dîsa ev jî me de wê koma civîna xwendevanên Kurdî da em ser vê berhemê rawestiyabûn romana Eliya Abdirrahman Xatê xanim ji weşanên lîsê hatiye çapkirin ev jî Eliya Abdirrahman zanin Kurdekî me Sovyeta berê Azerbaycanê Kurdê em bêjin Azerbaycan yani li Kazakistanê Rusya em bêjin Ermenistan çûya van deran jî geriye nav civaka Kurd da gelek kar û xebat kirin ev romaneke wî ye ku Xatê xanim romaneke serlehenga wê xwe nav diyare Xatê xanîm ku behsa wisa bêjin behsa diplomasiya Xatê xanîmê dike ku dema Osmaniyan da ev roman yani mijara romanî duê devê da behsa wî dike ev jî ji edebiyata em bêjin Kurdên me Sovyetê romaneke bû ku me di wê civînê de me nirxand û danasî de pirtûkêş kir bi awayekî em li ser rawestiyan vê mihê min ev xwendin pêk hanîn yani bêtir mijara min mijara kolonyalîzmê bû metingeriyê bû niha em werin piçekî mana kolonyalîzmê ez çend tiştan bibêjim û piştre ez ê videoyê bigirim ji ber ku bi rastî ez gelekî zêde xwedam êdî ez nikarim yani bisêkinim niha kolonyalîzm ew tiştekî berbat û qirêj ku nasnama we ji dest vê digire yani hûn we bê nasname dihêle dema ku ji xwe hûn bê nasname man êdî tu tiştekê we tune ne hewce em teoriya wî bêjin û behsa wî bikin nizam çi ye û çi ne
bi serî we jî bêje. Bi Kurd û Kurmancî kolonyalizm ew e ku ev nasnama we ji we girtiye. Yani îro Kurdbûn di cîhanê de di nav em bêjin cîhana nav netewî de tê nasîn nexîr. Wexta ku Kurdbûn neyê nasîn wek nasname wek em bêjin nasnameyekî netewî neyê nas kirin ne pêkanê ku wekî din tu tiştek we di cîhanê de hebe. Ji ber wê kolonyalizm tiştekî wisa ye dibe piçekî li derdorê xwe binêrin hûn jî tê bigêjin û bixwînin jî yanî. Bixwînin dibe hûn bêtir vê asoya xwe vê perspektîfa xwe ber fireh bikin ku hûnê vê mijarê em bêjin bi awayekî giştî bikaribin lê binêrin û tê bigêjin mena wî. Zor spas heta niha we temaşe kir ve sebir kir. Mala we ava dem xweş.